Bûyereke gelekî ecêb xerîb li Qamişlo çêbûye. Îro serê sibê zû zarokek ku nû ji dayik bûye li Qamişlo avêtî hate dîtin. Welatiyek Kurdekî ji Qamişlo dema ku dimeşê ji xwe re serê sibê zû diçe ser karê xwe li wî zarokî rastê ku ew avêtibûne ser cadeyê. Ew welatiyê Kurd dibêje dema ku wî ew zarok dît Kûçikan ew gez kiribûn, êşandibûn, birîndar kiribûn. Heta niha ne diyar e ka kê ew avêtiye, çima ew avêtine û kesek wê xwedî lê derkeve yan na. Asleyfeke peyamnêra me Vîvyen Fettah li ser vê bûyerê heye. Çîrokek gelekî xemgîn, zarokek ku ji demjimêra yekem ya jiyana wî zor û zehmetî, lêdan û avêtin û birîndarbûn dîtiye. Li vir li bajarê Qamişlo li ser vê cadeya ku diçe bazara Hal li milê rojhilatî bajarê Qamişlo îro danê sibê her li vê derê zarokek ku çend demjimêrî çêbûn ji dayik bûye hate dîtin ku hatiye avêtin. Îca Welatiyek li bajarê Qamişlo dema ku wê şiveqê zû here ser karê xwe, di ber re derbas dibe û dengê giriyê zarokê diçê dê. Me ew welatî anî, yê ku yekem kes bû ew zarok dît û dengê zarokê bihîst. Ez jê bipirsim ka rewş çawa bû. Çîrokeke ew qeysî me rûmal kiriye, me taxtiye kiriye, me kar kiriye lê ev ji koçberiyê. Ji hêsîrbûnê, ji şer jî zehmettir e. Zarokek li vir hatiye avêtin û kûçika jî dev lê kiriye, beşek ji laşê wî xwarine. Ev bûyereke gelekî balkêş e û gelekî xemgîn e jî. Yekem welatiyê ku hatiye pê hisiya ku li vir zarokek heye, niha min çû ew anî vê de. Ez jê bipirsim, mamoste te çilo nas kir, dengê wî çilo bû, tu di ber re çûbû? Bi rastî ez di vir re hatim sibê saet şeşê sibê bû. Ez gihandim vir, min dî dengê zarokê di vir, dengek tê. Bi xwedî bi rastî ez mam şok. Anî ez mam şok. Ez hat derketim ser vê derê min nirî zarok. Zarok piçik li vir e. Ez çûm ser zarok kes vir nebû, kes sik tinebû li vê derê. Ez çûm ser zarok min nirî hemû di xwînê de maye. Zarok hemû di xwînê de ama sax bû. Sax bû. Digiriya? Digiriya. Bes deng jê dihat der. Rabû ez daket. Xwe dilebitan. Dilebitan. Rabû ez derketim min bang kir alemê kes newirîbû bata bi rastî alem ditirsiya. Kes newirîbû bata ser. Pişra min Te xeber da? Min xeber da alemê ev xelkê vê derê ev camêr hat û ev camêr bi asayîşê re iştixilî got ji bo asayîş werê. Tu dibêje nav xwînê de mabû çi bûn ew? Yanî ew nû çêbûbû ew yanî îhtîmale lê jî xistibin yanî zarok xwînê de mabû. Ew kincî pê re bû. Belê belê. Te jî ew dît bi çavê serê xwe? Min dît el ber pez bûm pezê xwe sibê zû min berda min wê dît min wê dît vê derê kincî hewqas deynabûne ber serê wê na kinc deynabûn û ciyê serê wê cirdon xwaribû. Cirdon vê derê gelek in ne lê nexistibûn. Bes avêtibûn cirdon wê gez kiriye bêhna xwînê ji Jê dihat cirdon wê xwar. Eniya wê cirdon xwar. Erê ez pezê xwe berda vê sibê zû. Min pez berda min dît. Saet şeşê sibê bû. Keçik bû lawik bû? Kincê keçika lê bû. Ha çekê keçika. Çeka keçika lê bû. Cilê keçika lê bû. Mamoste tu tu bi asayîşê re ştexilî ye? Te çi ji wan re got? We çilo kir? Min got wela ez. Hûn neman ecêb mayî tiştê wilo carê Qamişlo çênabin. Mana ecêb mayî ez serê sibê ez hatime mehelê xwe li vê derê ev xorta vê hevalê min hat got wela va sewtek ji vê derê tê. Rabû ez bi asayîşê re ştexilîm. Min got wela va zarokeke nû çêbûwa. Min got hîne sax e yanî nû çêbû hîne nû li nav cilika de bû. A bes hîne sax bû ha. A min ji asayîşê re got hat. Dest û nigê xwe dilebitan. A a dilebitan a a a diherikî a. Kurandî yê vîdyo a em karin bibînin. A a suretê ji cem e a. A a sax bû xutê li vir hîne sax bû. Ve ji em nizan wed'eyê çilo bû îne nav xwînê de bû. Asayîşa Rojavayê Kurdistanê hat ew bir. Hat ew nakê birin û em nizan. Ve ji çi wed'eyê wê nakê bi xwedê em nizan.